Silêman dema te xweş be. Atmosfer yan jî belavkirin sîstema wê çawa tê kirin? Niha cotkar çi dibêjin ji bo vê yekê? Roj baş a rastî bi rastî jî piştî mehekê ji girtina genim li em bêjin debê genim yê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybetê kantona Cezîrê ji xwe îro Bakur û Rojhilatê Sûriyê hemê ofîsên dirayvê û dayînê yan jî mektebê neqd û medfûata îro deriyê xwe vekirin ji bo cotkara pêşwazî bikin û fatûrê wan bidin wan. Bi rastî jî sibeha de ji saet neh de ofîs derê xwe vekirine heta aniha jî hejmara ku li bajarê Hesekê gihayê 35 cotkar fatûrê xwe stendine. Bi rastî jî kar heta aniha bê pirsgirêk derbas dibe ji ber ku tenzîmek jê re hatibû dayîn, sîstemek jê re hatiye dayîn heqwa sal derbas dibe. Ew sîstem jî gorî hatiye dayîn dimeşe jî bi rastî jî gorî cotkar ji me dibêjin heta aniha jî Tu pirsgirêk bi wan re derneketiye, derbasî hundir dibin. Fatura xwe yan jî ku bitaqa menşe ya ku ji zîraa stendiyê, çandîniyê stendiyê tîne pêşî ofîsa diravê û dayînê dike. Li vê derê gorî fatura wî çiqas nirxê wê hebe pere jî dide. Ji bo agahiyên zêdetir li vê derê Rêveberiya Cezîrê ya ofîsa dirayvê û dayînê Mekteb Neqd wel Medfûat Rênas Rênas Hemo Mereyê ew ê zêdetir ser vê mijarê bi me re parve bike. Çi pirsgirêk derbas dibe îro dest pê kirî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û li Cezîrê jî dest pê kê roj baş. Roj baş e çava xêr hatina we dikin. Em wek nivîsgeha deravî Bakur û Rojhilatê Sûriyê me bi dest bilakirina fatura kirin ya sala 2025 Bi dîroka îro tê şeşê meha hefte an fatura tê belavkirin li hemû merakizê me hemû nivîsgehê diravî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê çi milê Cezîrê be û çi milê Feratê bin. Milê Feratê Dêra Zorê merkeza me li Bedekê, Tebqayê, Reqayê û Kobanî. Bedekê Cezîrê, Qamişlo, Hesekê û Dêrikê. Çi pêwîst e ji bo hûn fatûrên cotkara bidin? Yanî ew ê çi kaxezê bîne heta hûn fatûrê wan bidinê? Û ji sibeha heta ana tu pirsgirêk derketin yan na? Bo pirsgirêk yekcarî tune ye ji ber her kes tê dora xwe û navê wî qewayîmê wî berê cem hene. Nav bi nav wan derbas dikin û karê wan dimeşînin. Ji bo wan tenê ji bo lazim e nû Dema ê tê fatura xwe stiram dike divê hesan seh bi eleqa be ya wekalek qanûnê pê re be em faturaya wî jêr bimeşînin. Teban ew qibanî pê re ye. Qibanê wî dema kedmeyê xwe radike qibana wî pê re ye. Em bi mûcibê wê qibanê em faturayê teslîmî wî dikin. Fature bi leyraya sûrî hûn didin yan bi dolar? Em fatura em diwezîn bi 42 sentî. Em dolar em diwezînin. Bes fiyeta a sed dolar kêmê sed dolarî be em bi emla sûrî didin wan ji ber nû perê ê hûr tune ne ba me dolar. Hinek gazincê wan hebû digot hinekî pere wilo ne zêde paqij in. Ev tişt çi derbas dibe bo re? Mamoste bo mesela hene yanî pere pere ê li vê dekê in yanî tê eleqetê me bi nûkê wana derve tiştek tune mirov karibe nû pere biguhere ya mirov perê paqij bîne yanî pere ev perê bajar de ye. Ev mehek derbas bûye îro we dest pê kir. Hîna heta dehê mehê jî girtina genimê berdewam be. Hûn wek salê çûnî dereng namînin ji bo fatûra. Te dî sala çûnî pir pirsgirêk derket û fatûrê hinek cotkara man jî heta fatûrê pembo man. Îsal ji bo wê pirsgirêkê dubare nebe we hazirtiyê xwe kiriye? Yanî ji bo vê mesela hanê derengî em wek nivîsgeha diravî derengî ba me çênabe bes dema em fatûrê xwe diwezîn bi mûcibê tewrîdatê ê şerka tetwîr. Yanî dema fatûra ji me tê em jî kê diwezîn bes dema fatûra tune be em nikarin tewzî bikin tê de. Û gorî texîrê wan îsal yanî hember salê din de gelekî kêm e yanî mixabin gelekî kêm e û fatura yanî çi mûcibê tewrîdatê ji me re tên faturê xwe serf dikin heta fatura dawî be. Li Cezîrê te got sê ofîsê we hene? Sê ofîsê me li Hesekê û Dêrikê û li Qamişloyê. Her siya îro sibaha dest pê kir. Tewzîa fatura belavkirina fatura hatî belavkirin ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi temamî li hemû merakizayê. Tu gotinek dê tu dixwazî cotkarar bêjî ji bo hatina wan, ji bo kaxizê lazim bi werin vê derê pirsgirêk tiştek ji. Tiştê em ji war dibêjin û her pêncşem bereqe rûpela me sefha me bitabiîn a mekteba neqid nivîsgeha diravî ji bo cudawilê wan û navê wan dakeve tewrîdatê wan dakeve mûcibê wan ew jî kê bê miraca'a me bikin fatura wan teslîmê wan bikin. Taban tewzî gorî cedawila ye. Her cedawila dike dema em her hefteyê em cedawilan dadixînin navê wan û navê sam'ê wan. Kî werdan filan tarîxê heta vê tarîxê vê dîroka hanê heta vê dîroka hanê em faturê wan teslîmê wan dikin têne. Spas û serkeftin. Çavê min te çavê min sağ. Belê Aras em ê hewl bidin ku em cotkarekî jî bibînin ka çi dibêjin ji bo Merheba ji te re. Ehlen ser çava ehlem sehlen. Îro tu hatî fatura xwe bigire? Ez hatim fatura xwe bigirim îro. Te kengî weridand û emeliyat tewrî tu pirsgirêk hebû ya? Na wela tu pirsgirêk tune bû min pêncê meha şeşa weridand. Teqrîben îro mehek derbas dibe. Îro meh û mehek e, meh û meh û du roj e. Mehek û du roj. Zû hat ya dereng hat hûn? Na îsal zû hat, îsal gelkî baş hatiye. Îsal baş. Bi nisbet salê din re îsal gelkî baş. Û îro hûn hatine fatûrê xwe tu pirsgirêk? Na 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 ebeden tu pirsgirêk tune ye. Gelekî baş e. Mûsima we îsal zeîf bû. Walla mûsim tune ye. Yanî va îsal min bîrek çêkiriye 150 donim erdê 7000 dolar fatora min e. Gelekî kêm e. Gelekî kêm e ka xwe 15 qut kiriye. Hêviyê we ji rêveberiya xwe ser ji bo salê tê? Şo dinê çîka min dema min mazotê ne ewil dikirin ne talî dikirin. Me ava dida dayê mazot dereng dan me. Ava ewil me di av danê heta ava ewil danê me mazot. Me bi bihayî av da. Bi vî hawî teadel me kirin. Bes gorî wê jî îsal nirxê genim te dî bi 42 senta tê kirîn baş bû yanî. Bi 42 senta baş bû bes intac heba baş bû ja intac tune. Nefsa emeliya intac tune yî. Intac zeîf. Bi sebeb çi? Bi sebeb mazot tune bû. Baran jî nehat. Em ê. Baran nehat û defa çara heta gidan me derasê zad diçinî. Tamam. Ev rexna we yî ji bo. Erê wela ev ya rexna me yî ji bo sala pê. Spas. Ser çava. Belê Aras em kanibin li vê derê jî te dî pera tê belakirin. Em kanibi cotkarekî di bibînin wallah pera dijmêre kanibi. Dema te xweş be, roj baş. Wey ser serê min sax be. Te kengê weridand îro tu fartûra xwe digire hinekê min bide. Ka deq ez. Stas tere zera ji wana ye. Stas. Ma xêr tê nemayî. Ewey ser çavê min alo ser. Rast e. Na merkezek baş e, aliya wê baş e. Yanî em sibê zû hatine ser dorê yê. Ti astengî tune muwezif giş xidmetê dikin. Yanî tişkî baş e. Me berê jî zîraet kirî di eyamê rejîma Be'es jî. Em diketin hundirê bengekê de. Yanî me me perê xwe stîlam dikir. Ji xwe re şiwê me dida. Tişt tu xêr tê nedima yanî. Li vê de tişkî baş e ki tişkî wilo tune ye yanî û giş alîkar in yanî. Hemû alîkar. Îsal mûsima we zeîf bû ji ber ku baran nehat. Ji bo salê pê hûn rexneyê we hebin, hûn ji rêveberiya xweser dixwazin zêdetir alîkarî bi we re ji bo dubare wekî sal nebe. Ji xwe baran tune bû û hebekî jî yanî di aliyê zîraetê de di aliyê mehrûqata wan de kêmanî xistêne yanî. Mazot di wextê xwe de neda. Kêm dan. Tehde gelekî li muzaree hat. Yanî sîstema zîraetê hevalê me ê li ser yanî rêveberiya zîraetê gerek alîkar bin. Ne bi dema bizr û tov tenê yanî. Yanî ana mazot nema fêde dike. Qurûdnî karibin bidin. Wek berê dewletê wê çaxê dida qurûdnî didan muzaree. Ser pênc sala û deh sala karîbûn taqa şemsiyê aniha em bideynin. Em karibin yanî em em bedaila çêkin em karibin rahijin barê zîraetê. Aniha di vî wextê han de Yanî min xisara xwe dernexistî îsal yanî û sala bê jî ez nikarim belkî mazotê bikirim û ez nikarim bi vî meblexê hatî jî ez nikarim taqa jî deynim yanî. Yanî ev li ser erkê vê rêveberiyê dimîne ku alîkar bi van muzaree ne bi tov tenê. Em jî hêviya vî tiştî dikin ku bi we re alîkar be ji ber ku esebê jiyana Bakur û Rojhilatê Sûriyê û xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê xwe zîraet e. Xwe jî yanî berê jî yanî serê sedî ana gi zîraet tune be ji xwe kar giş tê sekinandin yanî. Yanî ê ê lêkirinê jî disekin û ê avakirinê jî disekin û heta yanî ser mûsim alem carna miletê me feqîr e yanî. Ku nexweşiyek li cem wî hebû emeliyek divê heta mûsimê min were ez ê herim wê emeliyê çêkim. Xuta mûsim neyê ew emelî jî tê eclandin yanî jiyana însan pê bi girêdayî. Em ka dixwazin yanî hevalê me ve berçav bistînin yanî. Jiyana însanê rojava ser zîraetê. Zîraet tune bi ji xwe jiyan disekine. Spas. Ser çavê min, ser serê min. Belê Aras, wek me anha atmosfera vê derê ya ofîsa Neqd û Metbuat ya bajarê Hesekê ji xwe sê ofîs hatine iyarkirin, yek li Dêrikê ye, yek li Qamişloyê, yek li Hesekê. Ev ji bo kantona Cizîrê ye. Ji xwe ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî îro dest bi belakirina fatûra tê kirin. Em behsa girtina genim bikin, hîna girtina genim jî berdewam e. Ji xwe rêveberiya xweser û desteya çandiniyê got heta dehê meha hefta hemû merakizê ku li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ew ê genim wergirin lê piştî wê ew ê were girtin nema piştî wê de genim tê girtin ji xwe gorî wê ji cotkara re got ku bira agahiya we jê hebe heta dehê meha hefta hûn kanin genimê xwe bînin merakizê teswîqê û genim Bifiroşin rêveberiya xwe ser piştî wê re ev merakizê gişê werin girtin. Ji xwe me ji desteya çandiniyê ya kantona Cezîrê me bihê me pirs kir me got heta îro çiqas ton genim. Hatiye kirîn ku gorî gorî hejmara ketiye destê me 126 hezar ton heta va kêliyana em bêjin desteya çandiniyê ji cotkara girtî ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê em kanin bêjin gihayê 300 hezar ton gorî ku tewequatê hatibû dayîn ku texmîna hatibû kirin çiqas genimê îsal were girtin gotin 300 hezar ton bi rastî jî hîna berdewamê ew ê bigê 300 hezar ton gorî salê berê û em dubare her tevlîbûnê xwe de jî em dibêjin ji xwe ji destpêka çandiniyê heta anha em jî bi cotkara re ne em jî bi desteya çandiniyê re ne û îro jî ciyê fatûra bela dikin em li virin jî gorî salê berê gelekî kêm e me digot ji 800 heta 1200 tonî salên berê dihat kirîn îsal mixabin 300 hezar tonê ew jî sebeba reîsî got baran nehatiye hinekî kêmasî ketê aliyê derengî ket aliyê belakirina mazotê ew jî got gelekî bandor li ser çandiniyê kir hêvî hene got salê tê va pirsgirêkana giş çareser bibe û dubare nebe belê Aras. Silêman beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim. Heta çend rojan wê belavkirina fatoreyan bidomîne li gorî lêkolînên te pirsên te ji wa? Belakirina fatûrayê bimîne heta dawiyê got fatûrak nemîne hemiyê wer belakirin ji xwe îro derî vekir dawiya wê jî nehatiye diyarkirin kengî were girtin ev ofîsên belakirina fatûre yan jî mekteb neqd we el medfuat ew ê vekirî be heta fatûrê cotkarekî bi hebe jî ew ê belakirin berdewam be. Dewam jî hatiye hedidandin ji saet nehê sibahayê heta ez dibêm qey heta sisiyê mamoste dewam ji nehê sibaha heta kengî heta muzare li vê derê hebin yanî cotkar li vê derê li ofîsê hebe dewamê berdewam be. Ji nehê sibaha deriyê were vekirin heta cotkarek li ber derî hebe hemê karmendê ku li vê derê be ew ê li ser karê xwe be û ew ê fatûra belav bike ji ber ku dibêk hemû kes di wê roja ku hejmara jê re hatiye diyarkirin fatûra xwe bistîne. Ji ber ku min bis berê kêliyekî jî min behs kir min got ana hejmar gihayî 35 hîn berdewam e. Gorî vê derê ji me re gotin ku heta ana me zêdetirî 130 fatûrî stîlam kirî ji bo em îro perê wan bidinê. Lazimî 130 fatûre hemê îro bide cotkara cotkara were belakirin belê Aras. Belê Silêman Şeganê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bona ke te got ev bûyer şopand û spas ji bo mêvanê te got tevlî bername jî bûn.